Îbrahîm Biro endamê Desteya Danûstandinan ya Opozisyona Sûriyê ku di wan civînan de beşdar bûye li vê derê li stodyo mîvanê min e. Kek Îbrahîm bi xêr hatî. Spas ser çavan. Bêguman min behsa hemû naveroka civînê nekir ji ber ku ez nizanim hûn li ser çi axivîne, bêhtir tu zanî hûn li ser çi axivîne. Raporê we de her tişt gotin. We bêhtir behsa çi kir Kek Îbrahîm? Bi rastî pêşî em bi aliyê Amerîkî re rûniştin. Alîkara Wezîrê Derve ya Amerîkî Barbara Leaf re. Tişta me ji bêhtir yanî cê balkêş li cem Amerîkiya me tirsîk wanî cidî heye ge Tirkiye danûstendinê bi rejîma Sûriyê re bike û ev ne bi dilê wan e. Gotin Tirkiye jî ji me nerazî ye çema em alîkariyê bi Qesed re dikin û ê me jî em aniha li wê derê dibînin hîn me tirsiya DAIŞ'ê ye. Em dixwazin baş li vê derê nas bikin Tirkiye çi dixwaze? Ê me em ne li dijî têkiliyê dewletan bi hev re, berî niha me ji welatê Ereba re jî gotiyê ne yanî em ne bi dilê me yî hûn rejîma Sûrî bînin cama Erebî. Lê ka wê Ereb jî û Tirkiye jî wê çi qezenc bikin ji wan danûstendina. Lê bi giştî yanî Emerîka di qonaxekî hinekî hesas de ye. Nêzîkî hilbijartina yê biryara wîzara derve wîzareta derve jî ne a xurt e di Amerîka de di vê îdarê de dixwazin hinekî yanî bi rehetî bêyî tiştekî dil deverê çê bibe yanî ji bilî şerê şerê giran ge hene no Tirkiya derbas bûnekî carekî din derbasî xaka Sûriyeyê bibe ya ew bibe ew ê berdewam Wê vêna bihêlin gê tiştekî mezin çênebe heta hilbijartinê wan yan heta îdara nih were. Bêguman îja xuya dike Tirkiya jî hinekî şert û mercê wê hene. Belê, li gel Tirkan we behsa çi kir? Belê, li gel Tirkan jî ji bilî melefê siyasî Sûrî bi giştî û rewşa xelkên Sûrî gil Tirkî astengî ji wan re çêdibin û ew dibin, di derbarê danûstendinê wan û Sûriya bi hev re, Gotin Rûsya û Sûriye xelet ji me fêm dikin. Em ne zeîf in û em her hevhatinekî bi rejîma Sûrî re nakin. Berî niha Bişar el Esed şertê xwe da tanî ku divê em derkevin. Ewî bahwer dikir ku wê hikûmet li Tirkiye bê guhertin. Lê wextê dît ku nehatî guhertin anha dest şertê xwe yî vekişandina me berdayî. Ji xwe em navekişin, em ji Rûsar jî dibêjin. Dibêjin eşkere? Eşkere. Dibêjin em ji Emerîkar jî dibêjin, em ji Rûsyar jî dibêjin. Wextê ku hûn ji hezarê kîlometra tên dibêjin em şerê irhabê dikin, Em ê şerê irhabê dikin û kes ji we nikare vê feraxê dagire ji me pê vê. Ji ber wilo jî divê ya çareserîk siyasî giştî çêbibe. Wextê hûn pişta xwe didin çareseriya siyasî, hetmen em ê bimînin ji ber ev mana me beşek ji biryara di do do pênc çar gor tirk dibêjin. Ev ne gotina min e a wan e. Erê. Aliyê didê Got Emerîka ji me xwestî em dan û stendinê bi îdara heyîr bikin. Ya Aha. E. Emerîka ji Tirkiyê xwestî ku bi rêveberiya xwe ser re dest bi dan û stendina bikin. Got dibêjin yanî çi re hûn bi Kurda re dan û stendinê nakin. Ser vê îdarê dibêjin em jî ji wan re dibêjin ev Kurdê ku hûn alîkariya wan dikin bi quweta sîleh te'dê li Kurda û Ereba û xeyrê Ereba dikin. Em nabînin ku ew nûneritiya Kurda dikin û hûn zanin ewana kî ne û ewana şerê me dikin, ji ber wilo jî em tu danûstendina bi wan re nakin. Baş. Kek Îbrahîm, berî vê Ez bêjim bi sê roj bûn ez bar dikim. Min xwend ku ji we hatiye xwestin ku hûn dibe ku li Iraqê, li Bexdadê yan jî cihekî din bi hikûmeta Sûriyê re dest bi danûstandinan bikin. Ne li Cinêfê yanî ne weke desteya danûstandinan. Ji we hate xwestin ku hûn li welatekî din li derveyî Cinêfê bi hikûmeta Sûriyê re bidin bidstandin. Resmî ji me nehatî xwestin lê di kombûna Erebî gil Qahîra berî çend rojekî çêbû. Nûnerên. Iraqî û Libnanî yê ku dostê Sûriya ne dixwazin rûniştinê Komîta Destûrî li Bexdad çêbikin û ew heta niha opozisyonê qebûl nekiriye. Yanî carekê Bîderson ji me re got Iraq wa behs dike. Me got hesil naveroka wê ye. Lê tişta em aniha hinekî dibînin kar li ser dibe, belkî berê Rûsya jî dixwast gel Iraqê bi, aniha Rûsya jî û Tirkiya jî û Siûdiyê jî karekî dikin ge ew tişt ne li Iraqê çêbibe. Li ku derê be? Li Cinêfê her nabe? Cinêfê Rûsya qebûl nake. Rûsya veto da. Yanî bêhtir ya ku em dixwazin li Qahîra bê yan li Riyad be. Riyad be. Baş e. Tiştekî din. Hûn li ser Efrînê encûmenê got ez beşdarî civînên îtîlafê nabim ne? Belê. Wisa min duh xebera wê jî belav kir. Wê yanî talîqkirina xwe ne beşdarbûna xwe di nava civînên îtîlafê de berdewam bike heta ku bi rastî hêzên emşatan ji nava îtîlafê dernekevin. Aniha yanî hevalê me yê di nava îtîlafê de ne ew biryar stendin ge em kombûnê xwe rawistênin ji ta ge nûnerê emşata ji nava îtîlafê derkeve û rastî jî. Tu di vê qenaetê de yî Kak Îbrahîm ku wê derkevin? Yanî ême em dibînin ge tiştek heye heta derecekê mere kari danûstendinê li ser bike lê wextê ge yanî digê merhelekî wek aniha ge emşat dikin bi rastî doh min bi xwe di kombûnê de bi hazirbûna îtîlafê bi hazirbûna hikûmeta mueqet bi hazirbûna reîsê hey'a tefawud min ji cîgirê serokê cîgirê wezîrê derve yê Tirkiyê re got. Min got yanî ev karê gi tê kirin va ez heşkere dibêjim ne îtîlaf karê û ne hikûmet kare va bere bêjin heger karin hûn ji me re bêjin herin bi wan re danûstendinê bikin ew dostê me ne rast e lê nikarin û bi dest wan dernakeve hûn wek tirkî gerek hûn karekî bikin gi ne tenê li Efrînê li Serêkaniyê jî û li Til Abyad jî gelek binpêkirin tên kirin lê aniha ev rawestandina me bi taybet çêbû ji ber Emşat bi taybet Ebû Emşa tiştekî gelekî xerab dike û wextê em vê dibêjin gerek sînorek ji Ebû Emşa re bê danîn ge ji bo xeyrî wî jî fehm bikin ev nema tê qebûlkirin. Yanî Tirkî dizanin li wir çi binpêkirine hene li Efrînê? Agadar in? Yanî heg ez bêguman agadar im hemû tiştî yanî û me jî me jî her tişt li ber destê wan danî ino ev tiştana tiştekî xerab e. Kak Dilbixwîn ev mewduekî dirêj ev çîroka îja çima wa nakin yanî mane hikûmeta mueqet heye û wîzaret dîfa heye çima ev grûp giş bi serê xwe ne. Yanî ev dewlet wextê alîkariyê bi alîkî çekdar re dikin berî niha Amerîka ji mergo çawa Mesela Qesedê û filan û der û em pera nadin wan îtîmadê li ser xwe dikin, ser petrolê dikin, ser niza çi dikin. Li wir jî pirê van çekdara yanî rawatibê xwe ne ji dewleta hikûmeta Tirkî distînin. Wextê hikûmet dibêje her xwe îşê xwe bide birînê îjar wê ew ê ya qaçaxiyê bikin ya wê bi ana ev ev qerbalaxa li çêbûnê li ser mebera Ebû Zendên bi ra ji bo rejîmê û muaredê ye. Ji bo perayî, ji bo gendeliyê yî ne. Yanî ev binpêkirinên ku li Efrînê çêdibin, li Serê Kanî, li Girê Spî we gihandine Wezareta Derve ya Tirkiyê. Ne cara, ne cara pêşî û bi rastî gelek cara jî soz dane lê yanî heta niha çareser nebûye. Aniha jî duh soz dan me gotin yek bi yek xalê te behsê kirine me gişa not kiriye û em ê Yanî bi cîhatê pêwendîdar re bidin û bistînin. Ji ber van binpêkirinan îhtîmal heye meselen ENKSê hebûna xwe di nava îtîlafê de rawestîne? Niha ev biryar girêdayî bi yanî bi ENKSê wek ehzab jî û wek serokatiya ENKSê, nûnerê ENKSê di van heyatê derve de Bêguman mane hevalê me wextê ew tişt kirine ne ji bo tehdîdekî devkî bikin, ji bo tiştekî qezenc bikin li gorî van pêkirinê tên kirin hinekî sînor jêr deynin. Ji ber ku tu serokê ENKSê bûyî ji ber vê yekê min ev pirs ji te kir. Dike xelk wê piştre min rexne bike bêjim Dilbixwîn Îbrahîm Biro hate ne ev pirsa jê nekir. Te ev pirs jê nekir. Ji ber wê yekê ez dibêjim yanî helwesta ENKSê bi rastî wê yanî helwesteke hîn dijwartir hebe eger binpêkirin berdewam bikin? Kak Dilbixwîn bawer bike yanî ENKSê çîrok ne ino yek berê sek serok bû ana yekî di serokê wek ENKSê bi tevayî Yanî em xwedî qediyak in wek Kurd, em nûnerê doza miletê xwe ne. Wextê em bibînin ge em şahid zor in li ser binpêkirina mafê miletê xwe, kî serokê ENKSê be û serkirdayetiyê ENKSê bi wê qebûl nakin. Belê. Mala te ava. Gelekî spas Îbrahîm Biro, endamê Desteya Dan û Standinan ya Opozisyona Sûrî. Mîvanê me. Spas kak. Dest.